Dema li kolanên metropolên Tirkiyeyê bigerin, mirov her gav rastî berhevkarên qirş û qalan tê. Lê li pêşengeha cara yekeme ku wênesazek Erol Batırberg ev babetî li ser tualan xêz dike û balê dikişine ser jiyana berhevkarên qirş û qal. Batırberg bixwe li Enqerê Zankoya Gazî de mamoste ye. Demeka dirêce ser bi berhevkarên qirş û qalan ra jiyaye û ev nîgarên pêşengehê amade kiriye. Bu sergi benim 24. Ev pêşangeh 24mîn pêşangeha berhemên min e. Di vê pêşangehê de 73 tablo hene. Piraniya babetan ji berhevkarên qirş û qal, qurban û nîgarên rûd pêkên. Lê di nav van de babeta herî sereke ya berhevkarên qirş û qal in. Wênesaz Batırberg vê pêşengehê dema şîrovê dike, dibe armanca min ew bû ku him jiyana berhevkarên qirş û qal nîşan bidin, lê ya esasî jî civaka berxwer jî rexne bikin. Erol Batırberg bixwe mamoste ye, lê di nav mêvanên pêşengehê de him xwendevanê wî û him jî mamosteyê wî yê 40 sal berê Metin Yurda Nur jî heye. Dema mamoste û xwendevanê wî di derheqê wî de diaxivin, her yek behsa serfiraziya wî dike. Sevgili Erol Batırberg. Erol Batırbergê delal 40 sal berê di Enstitûya Perwerdeya Gazê de xwendekarekî min bû. Öğretmen öğrenci ilişkimiz olmuştu. Ez Ayten Tolak dikare nîgareya Gaziyê de li pola Erol Batırberg xwendevanê wî me dema mamosteyê me ev ve nana çê dikir, ez jî bûm şahîdê van çêkirina. Ji bo min rûmeteke û ez weneyê wî gelek diecibînim. Batırberg di vê pêşengehê de sê babetê taybet derdixe pêş. Evana berhevkarên qirş û qal, qurban û nû ango nîgarên rûtin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.